کەسێن خۆدان ڕێبازێکە پیرۆز و هەستێ مرۆڤی و هۆشمەندیەکە سیاسی هەردەم ji aliyê desthilatên dîktatorî dibin armanca sitemkariyê û ji bilîgirtin û îşkenceyê her wiha raserî kuştinê jî hincaran tên. Şehîd Nasreddîn Berhek ji dayîkbûyê gundê Kevrê de na yê bi ser navçeya Çilaxa ve li devera aliyan e sal 1960. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe yê dayîk bi dawî anî û xwendina xwe ya amadeyî li bajarê Çilaxa berdewam kir. Her wiha qonaxa sêmiya xwendinê li dibistana pêşesaziyê li bajarê Hesekê bi dawî anî û peymangeha pêşesaziyê beşê elektrîkê li bajarê Dêrazorê li Sûriyê bi dawî anî. Berhekê ji destpêka gencatiya xwe tevlîrêzên Partî Demokratîk Kurdistanî li Sûriyê El Partî bû û dirêxistinên xwendekaran li bajarê Hesekê û Dêrazorê kar kir. Nasreddîn Berhekê bavê Ela weke endamekî hilbijartî beşdarî di Kongirê Partî yê pazdemîn de kir û gav bi gav berivpêş de post di desteyên partî de wergirtin ta gihişt endametiya Komîta Navendî ya partî di Kongirê Navdar bi Kongirê Şehîd Kemal Ehmed. Ew jî sala 1998 piştre Berhek endametiya ofîsa siyasî ya heman partiyê wergirt. Em bêjin sîlah te helê nake. Sîlah her nexweşiyê zêdetir dike, her dilêşayiyê zêdetir dike, em jî vê dibêjin. Yani tir herdem jî ku hol hevdû rûne ew arast e. Yani em li hevdû behsê ne. Nasreddîn Berhekê ji kaniya rêbaza berzaniyê Nemiriya Kurdatiyê ve xwar û hemû şiyanên xwe bikar anîn ta dawî dilopa xwîna xwe di berevanî di ber wê rêbaza pîroz de da. Şehîd nemuneyeke qurbanîdan û fîdayekariyê bû ku xema milletê xwe dixwar û berevanî di ber de dikir û ji heval û hevkarên xwe hez dikir û hilgirê prensîp û bingehan bû û berevanekî tund bû di ber pirsa milletê xwe de û baweriya wî bi rêbaza Kurdayetiyê ya berzaniyê nemir dihat. Bajarê Qamişokê bajarê me ye. Bajarê Dêrikê bajarê me ye. Dizê xwe de dina gulekê. Gulekê neşkênin. Bajarê Dêrikê de gulekê neşkênin. Sifekê nedineyekî. Muessesekê hikûmetê neşewtinin. Muessesatên me ne. عم دريه جامد خنبريا بينجي صالي حتى انا ودري نبكي يا دوبك يا دوانكي وبسيادة القامشوكي قيادة سياسية كتير روسيا وأوانات خازن بس كرد بسكنن أبخوينا شهيدة يريد كان نوش مربكي يا هوي ما في كرد سوري صدام حسين ديكتاتوري باشي لكتادة سيماوية بصدي هزارة كتن بلادة هزارة كندا ويران كر صدام حسين شو كردستان شيبو على كردي هذا الدان Berheke di xebata xwe ya demdirêj de raserî astengî û pirsgirêkan ji dêvçûn û girtinê dihat ku carayekê piştî raperîna adara 2004 ku ji aliyê hêzên ewlekariyê yên rejima Esed hat girtin û duwem car sala 2009 bû lê şehîd di her raserî fişareke bêhtir dibû baweriya wî bi bingeh û prensîpên partî bêhtir dibû û hemû kiryarên hêzên ewlehiyê yên rejima Esed wî ji baweriya wî ve negerandin. Takîn û dilreşiya wan û terî û dovelankên rejima Esed ew handan li ser gulebarana wî biriya milîşeke bi kirê girtî ew jî di roja sêzdan ji heyva duwem sala 2012 ku bi giranî birîndar bû. Duê bûyera dilhejîn de berhek ji ber birînên xwe yên dijwar hat rakirin ji bo nexweşxaneya Nûr li bajarê Qamişlo. Piştre nexweşxaneya Martînî li bajarê Helebê û hejmarek neştergerî di laşê wî de hatin encamdan.
لی دسته بهشت جیه جیان دریشتر بو بر بلاشوی پاکو دیرو که او هل بجارد تا دروپلین خود ناویوی به شهید تو مار بکه او جی د 22 هیوا دوم جسالا 2012 ده. جنازه شهید برهک جحل به هات و گوهستن جبو کو لگوندوی دایک به بخاک سپارتن او جی د مراسمکه شاینی گرانبوها بوناوی کو به هزاران ولات پاریز و نشتیمان پرور تیده بشدار بون. برهکش مالباتک نافدار بو لدور آلیان هر وها یک جکسایتی مزم بو جهوزا حمکا لی او یک پر بچوک بو لپیش بوهای نرخوی وکه ولات پاریزکی نشتیمان پرور کو جه خواه دلی گلو ملت خواه گرد و ناوی خواه دیرو که ده تومار کر بتی پین زیرین. گل باراندنا دشمن کاری بو جیانا برهک بداوی بینه لین کاری بو ناویوی دلی گلو ملتوی ده بمرینه و هر ما ساغ د دلو جان ملت کرده شیرین کیلو آرک